Ji ber çi hatiye dûrxistin yan dê ev biryar temamî yanê dê cêbicê be yan jî dê vegeriyanek ji bo biryarê hebe. Em ê zêdetir ser vê mijarê birawestîn. Berêz Abdullah Gedu nûnerê ENKSê di nava Îtîlafa Niştîmanî Opozisyona Sûriyê ji Îstanbulê digel me de. Berêz Abdullah ev demê baş. Hel destpêkê em vê bihesibîn. Ev biryara Nesr el Herîrî ji ber çi hatiye dayîn û mafê wî ye biryareke wisa tek aliyane bide eger aliyê yasayî ve em behs bikîn. Êvar baş. Ew ji aliyê yasayî ve di tîlafê de têbêje ti ew qanûnê wilo ji hevderketî û her mijarek bê xuyakirin bê bêtir ew em bêjin îxtîsasê kê yê bi wî rengê xurt bi rastî tune yê. Lê wek me li hev kiriyê wek pêkhateyên di hundirê îtîlafê de me li ser esasekî li hev kiriyê gelek pêkhatî di hundirê îtîlafê de hene îro meselen Encûmena Niştimanî Kurdî heye ez ji te re bêjim Cebheya Turkmaniyê heye, Rêxistina Asûrî heye, Partiya Hizba Ixwana heye û hinkê di jî hene yanî ev li hev kirine li ser esasekî ino pêkhateyê mezin divê hebûna wa di meselen em bêjin di lijneya destûrî de hebe di desteya tefawudê de hebe bi wî rengî yanî ev çend serok tên li ser îtîlafê tu carî em bêjin kurd heyanî vê astê piştguh bûbin wilo nebûbû yanî ene Baş e madem lihevkirinek hebû ku hîn jî di nav îtîlafê de bin taybet desteya danûstandinan. Ji ber çi ev biryara ji aliyê Nesir Herîrî ve dan? Yani berî niha nakokiyek gel we hebû yan jî bi taybet ez behsa kesa kesatiya yani nûnerê we bi xwe jî bikim. Nakokiyek nêvbeyna wan de hebûye yani ev biryar wisa hatiye dayîn. Ew bi xwe ji wextê salê çûnî ji meha deha de Gava ku grûpên çekdar û bi artêşa Tirkî ve derbasî Serêkaniyê û Tel Ebyadê bûn û berî wê jî yanî wextê derbasî Efrînê bûbûn nakokî di nav encûmenê û îtîlafê de çêdibû. Bi taybetî xurtir bûn dema ku diyalog yanî danûstandina hîwara kurdî-kurdî çêbû ji beriya çend meha de wek metirsiyekê li cem xwe dîtin. Pêkhateyên dinî Sûrî bi taybetî bêtir Ereb em bêjin cihê dilgiran bûn û ew bû wek pirsgirêkekê di navbera Encûmena Niştimanî Kurdî û Îtîlafê de lê ti caran negiya vê astê ku ino bixwazin ku Encûmena Niştimanî Kurdî dûr bixînin. Wî bi xwe çi pirsgirêkek digel Hewas Egîdî bi xwe nîne wek kesayetî. Ewî mesela wî bi taybetî jî ev yekrêziya Kurdî ya tê behskirin ji ber hindê hîn bînin ev biryar daye. Me got wana me got yanî em ana wek kutla kurdî em 11 kes in, 11 endam in û ne ne tenê pêkhateya kurdî kija pêkhateye be ji mafê serokatiya îtîlafê wek muesese gava ku bibîne meselen em bêjin dîtinek wî li ser endamekî hebe divê Divê xeberê bigihîne muesesa me, lêvegeriya me wek em bêjin Serokatiya Encûmena Niştimanî Kurdî bêke ku yanî tadel me tê ev hevalê xwe we ji me re biguherta kesekî din li ser vî kursî de ya li vê meqedê. Ê me ne wiha bûye yanî ew para Kurda ew para Kurda di hundirê desteya tefawudê de îro bi derbikê re ji dest me çûye. Ne eno ji me xwestine eno mamoste hewas. Yani eger eger niha em bêjin bo nimûne Nesir Herîrî bêje em dê hewas egîdî biguherînin bi yekê din heriyet nava enekesê de hîn dê wî demê qebûl kin yan her vêt hewas egîd li cihê xwe bimîne. Ew ew helbet helbet divê wek nameyekê bişîne ji serokatiya encûmenê re û tê de bide xuyakirin bê çi ne û guftûgo li ser bibe, nabe hema her yekî ji ser kêfa xwe yek ji êdea zî bê guhere, lê gava ku bê û vî rengî bişîne wê li ser rawestin û lê binerûn çareyekê jêr deynin. Baş e eger. Vî rengê kokûyê qet nayê qebûlkirin. Eger hosa derbas bî û biryara yanê Nesr el Herîrî weke wek ev biryar e eva tena serê xwe de ser girt û Hewas Egîd guhorê her biryara xwe dê çi peywendiya ENKSê di nava îtîlafê de bimîne? Ne em jî vê dibêjin, em jî vê dibêjin. Berê binpêkirinê ku li Efrînê û li Serê Kaniyê û Til Ebyadê çêbûne, yanî wek mesela bê kêr giyaya hestî û nema miletê me êdî tehmûl dike. Tev hûno jî dostê me ew ê me ji me re gotin hinekî hûn karibin yanî belkî eva ku nav lê tê kirin artêşa azad bê cêşil wetenî bê çi yê. Hêdî hêdî soza dide ku piçkî xwe vekşin ji hundirê bajara û ewa ew mesara din a ku em jê re dibêjin tefawudî giring e. Destûra Sûrî îro tê risimandin, hûn di îtîlafê de bin baş e. Me jî em me berdewam kirin ser vî esasî. Gava ku em dûr kevin ji wî mesarî jî ez wek ku ez ji te re dibêjim cê me wê di îtîlafê de yanî wê gotinek me hebe derbarê Yanî di gotina we çi bit? Hîn dê xwe vekişînim temamî ji îtîlafê yan jî yanî planeke dî we heye? Rê vekirî li pêşa her îhtîmalî. Yanî vekişandin jî ji îhtîmal e? Belê. Ev rike jî civîneka taybet we hebî girêdayî vê meseleyê û guhorîna Hewas Egîd. Taybet nava civînê de çi biryarek hat dayîn? Ev komcivîna îro ku çêdibû yeka normal e yanî her her du meha carekê çêdibe. Tiştnî normal tê de derbas dibin yanî bêtir axaftin çêbû meselen tiştê ku ji me re giring dîsa me xwest ku ev leşker vekişin ji nav gund û bajara û bêtir em bêjin polisê sivîl cihê xwe bigirin û aramî vegere û em karibin yanî wek îtîlaf xelkê me yê penaber vegerin. Bi vî rengî tiştê ku ji me re giring ev e û yana wekî dî jî ji xwe nuqatê normal in, rotînî ne Baş. tê de derbas. Her girêdayî biryarê Berez Abdullah hîn hest pê dikin yanî fişareke aliyê Tirkî hebe ser Nesir Herîrî ji bo dana biryareke wisa yan jî çi girêdaneke Tirkiyê pêvenîne yan her aliyekî din ez behs bikim. Me ji Nasir El Herîrî re got, têkiliyê me wek Encûmena Niştimanî Kurdî li cem me em bêjin lijneya têkiliyê ji derve danûstandin bi Tirka û bi xerî Tirka re heye bi rengekî meselen em bêjin heftane bi rengekî mehane gava ku mulaheza ku wa hebe li ser me bera ew bidin me. Em vê qebûl nakin bibe bahane Wek îşareta bê gotin em vêna qebûl nakin, em dibînin ku we wek îtîlaf û tu tu wek serokê îtîlafê te ji xwe re ev derxistiyê. Dawiyê bes kurtî kurtî. Amerîka çi bersiv da we piştî we we agehdar kirîn ser vê mijarê? Ê Amerîka serokatiya encûmenê yanî tu pê zanî ku îro Amerîka raiyê ji ji hîwaratê kurdî û kurdî re yanî Her Emrîka tim yanî şîreta wê ew ê divê bêhna we fire bê wê destêwerdana me tê. Taybet li ser vê meselê çi bersiv daye? Taybet li ser vê meselê. Taybet li ser vê meselê û xeyrî vê meselê tê bêjê bersivik ji te re bihedidînin filan rojê me we vegerînin ew tune yê. Lê dibêjin em ê her hewldanê xwe bidin ku rikberiya Sûrî her û her li ser hev bimîne û yek bimîne. Tamam. Berêz Abdullah Gedu, nûnerê ENKS'ê di nava Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê ji Stenbolê in gel me dabûn zor spas bû. Spas.